Dîroka hizban di nava Kurdan de dîrokeka gelek kevin nîne. Li destpêka sedeya bîstê de li Rojava ve fêr bûye û hizbên siyasî dabimezrîne. Lê pirsyar ew e çima şêwazê karê hizban li Rojavayî fêr nebûn? Yan çima hizbên Kurdî li hizbên Rojava naçin? Pêdiçe tenê xala hevbeşa hizbên Kurdî û hizban li welatên Rojava ew be ku herdukan bi xwe dibêjin hizb. Cuda ji wê yekê di hemû tiştekî de cuda ne. Bo nimûne ev cudahiye hene. Tu hizbeka welatên Rojava hêzên çekdarî nîne û tu caran jî hizban ji bo yekalîkirina arîşeyan hizir di wê yekê de nekiriye, hewara xwe bibene ber çeka û tundkarên yan jî eger li welatekî Rojavayî de di qonaxa rizgariya niştîmanî de tevgerek hêza çekdarî hebe, lê piştî qonaxa rizgariya niştîmanî hêza çekdarî hilweşandiye. Lê li Kurdistanê piraniya hizban yên Kurdî hêzên çekdarî hene. Hizbên çekdar gelek caran jî ji bo yekalîkirina arîşeyên navbera xwe hewara xwe ji bo çekan biriye û kêm hizbên Kurdî hene di qonaxekê de di dîrokê de tu şerekê nav xwe nekiribe. Hizb li welatên Rojava jêderê dahat û darayiyên wan zelal e. Sê jêderên dahatî hene. Yekem, li gorî hejmara kursiyan li parleman salane hikûmet perey bo wan didet. Du, endamên hizban dibe mafê endametiyê bidene hizbên xwe. Sê, li dema kempînên hilbijartinan de kompanya û alîgirên hizban li gorî rêjeyekê ku yasayê diyarî kiriye, perey dixene ser bankên hizban. Lê li Kurdistanê hizb ji bilî wê yekê li gorî rêjeya kursiyan perey ji hikûmetê werdigirin, belku bi gotina beşek ji çavdêran hizb çekdar bi rêya cuda cuda ve dest bi ser pereyê hikûmetê jî dagirtiye. Hizbên Herêma Kurdistanê mafê endametiyê li endametiyên xwe wernagirin, belku ji bo komkirina bêtira xelkî li derdora xwe ji wî pereyê hikûmetê ku bi dest bi ser dagirtî, perey didene beşek ji endam û alîgirên xwe. Her wisa piraniya hizban pêtivî bi wê yekê nîne li dema bangeşe hilbijartinan de parê li kompanya û endamên xwe werbigirin, belku bi xwe xwedî kompanya ne û di dema hilbijartinan de weke beşek ji çavdêran dibêjin, hizb pare bi ser xelkî de parve dikin, ji wî parey ku bi rêya kompanyayan ve dest bi ser de girtî. Demê hizbek di welatên Rojava de di hilbijartinan de şikestê diîne wê serokê hizban şikestê li milê xwe digire û dest di karê xwe berdide û serokekî nû tê hilbijartin. Lê li Kurdistanê heya yek car jî ev yek çênebûye serokê hizbekê sedemê şikesta hizba xwe li milê xwe bigire û dest ji karê xwe berde. Piraniya hizban kesayetiyên pîroz in bi serokên xwe dayne. Tenanet yek car jî çênebûye hizbek dan bi şikesta xwe da bine û berdewam xwe bi hizbeka serkeftî hejmar dike. Gelek caran li Kurdistanê demekî hizbek li siyasetê de şikest aniye, bi gotina beşek ji çavdêran ev hizbe krîzeka siyasî çêkiriye yan jî hewara xwe ji bo hêza çekdarî biriye ku li her du haletan jî de baca şikesta hizban welatiyê diden. Li welatên Rojava her hizbek li gor îdeolojiyên nûneratiya berjewendiyên tex û çînên civakî diket. Bo nimûne li Amerîka Demokrat behs ji vejandina bîmeya civakî dikin yan behs ji wergirtina bacên bêtir li kompanyayên mezin û dewlemendan dikin û Komarî jî bi berûvajî behs ji kêmkirina bacan li ser kompanyayên mezin dikin. Lê li Kurdistanê her çend hizb li gorî bername û programên xwe helgirê îdeolojiyên cuda ne, lê di kiryar de kêmtirîn cudayî heye. Di dema bangeşe hilbijartinan de hizb bi çep û bi rast jî ve zortirîn soz bi hemû texên civakî diden. Bi taybetî jî hemû bi xwe bi hizbên xelkî yên hejar û kemderamet dizanin û zortirîn sozên xizmetguzariyê diden. Lê piştî temambûna hilbijartinan tu guherînek di jiyana welatiyan de çênabe. Li welatên Rojava hizb bi hizba dengderan û tenê di dema hilbijartinan de hizbatiya wan zêdetir dibe. Lê li Kurdistanê hizb bi hizba serok û kadiran e. Hizb her tim li hemû biyavên jiyanê de destwer didet. Tenanet hizb di dadgeh û li zanko û arîşeyên civakî jî de destwerdanê diket. Bi van hemû cudayiyan ve seyr ew e, hizbên Kurdî li nêzîk 100 salên derbasbûyî de her heman bi berdewamî pêdagirî li ser çend dirûşman kiriye. Demokrasî, ladana berjewendiyên teskên hizbayetî û li berçavgirtina berjewendiyên niştîmanî, çareserkirina arîşeyan bi rêya gotûbêjan ve, şefafiyet, desta û destkirina aştiyaneya desthilat û dabînkirina xweşguzeraniyê ji bo welatiyên kêm dahat. Komeka dirûşman ku hîç ji wan heya jî nehatine bicîkirin.